Şano di qeyrana da pir xurt e. Belê. Di qeyrana da pir xurt e. Çünkü di qeyrana da li pêş disekine. Li pêş desthilatariyê disekine. Li pêş wê qeyranê disekine û dixwaze bînê bide civakê ku di vê qeyranê de kanû derbas bibe ji vê qeyranê derkeve. Belê. Şano rola xwe di vê de şoreşgera asıl. Ji ber wê jî mesela di hemû qeyrana da şano pir rola xwe lîstiye. Di cenga da te gotiye, di cenga da rola xwe pir lîstiye. Ême şansê Kurda çi bû? Di vê şoreşa Kurda da şoreşa dawîn da ev tişt derket pêş. Yani piştî demekî dirêj te ku şîn hat kirin û ku em bibêjin bingeh hawiye ku hat abetin salê nod û yekê bû zaten. Di nod û yekê de desthilatariyê gavekî şûn da havêt û got bira di aliyê wêje da û aliyê Piştî derfet çêbû ne? Hindkî alî hunerî wêje da yani gavekî hebû ku tur tuzal ev tişt kiribû. Divê de şansê Kurda çêbû, Kurda jî hema bi çar Nefesek dîtin. Nefesek dîtin û sazî vekirin. Wabûnik Mesela saziyê wêjeyî û saziyê hunerî vekirin. Bi hev re vekirin asıl. Piştre ji hev qetandin cuda kirin. Belê. Bi pêşengiyekî û bi çend şöbe, bi çend saziya vekirin, bi çend beşa vekirin, bi çend şaxa, li heft şaxa hat vekirin. Li İstanbulê navend hat vekirin, li İzmirê, li Mêrsînê, li Edenê, li Wanê û li Rihayê hat vekirin. Li heft ewka hat vekirin û vana gelekî bandor kir. Çünkü huner de nava şoreşê de zeft kirin û aliyê welatparêzî û aliyê şoreşî ev pê re geş bû û hevdû zû di Bakur da ev tişta pêş ket. Şansê êdî tune bû. Mesela Rojava û şansê wa tune bû. Heta Rojava di ciyê bin xaniya da di ciyê teng da bi veşartî dikirin. Li vê derê û şans çêbû eşkerayî de elanî hat kirin. Ew daha zû xurt bû.